Eûzü billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Mebhesu adabil ekl. Behsa edebê xwarinê. Xwedê ev taamê di xweş dane te, digel av û fêkî lîbasê li te. Tu bê şukrê manendê heywan mexwe. We bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Bixwe tu ji bo quweta taetê, ne bo lezzet û kêf û pir şehwetê. Ji bo xwe hevalanê peyda bike, ji bo xwarinê paşî dest pê bike. Di berzadê paşî jî destan bişo, wekî ku bi kevçîk bixwî qet meşo. Li ser zadê rûne bi terzek edeb, piyê rastê rake û razê ne çep. Ne razê ne palda dema xwarinê, ne bêhiş be ba fexr û pir xwarinê. Hinek xwê di ber zad û paşê bixwe, heramê û tiştê bi şubhe mexwe. Ku goşt girtina te ji heramî bitin, duayê te êdî qebûl nabitin. Heçî hate ber te tu pê razî be, gelek talibê tiştê xweştir mebe. Tu navê Xwedê bîne dest pê bike, wekî ku reha bûyî hemdê bike. Tu elhemd û îlaf û îxlas bixweyn, duayê di merwî jî bêhed bixwîn. Ji ewwel ve sarke kela kel mexwe, ji nav hindê jorê firaxê mexwe. Serê xwe mebe ser firaxê tucar, tu bê terziyê qet mebîne diyar. Heçî ku li ber te hebe wî bixwe, li ber hem neşînê xwe zadê mexwe. Biçûk çêke luqman û qenc hel bike, nezer balî luqma hevalan meke. Bi nanê tu destê xwe paqij meke, bi kêrê û destek tenê ker meke. Heta ku tu luqma ewwel hel nekê, neterze tu luqma duwê çê bikê. Hilêne heçî hûr bûyî ber piyan, ew e mehre bêşek ji bo horiyan. Ji mêvanê ranê edeb pirtirin, ji bo te çi bêjim ji heddê derin. Tu rûne bira paşî avê vexwe, sê caranê bêhinde bi mihtin vexwe. Bi navê wî her car dest pê bike, li nik axirê wan tu hemdê bike. Ji fêkî tu birhê bide ê şêrîn, ji bo te dewa in wekî hingivîn.